Sentera Şêx Group ya lêkolînên derbarê rewş şoreşa Sûriyê de workshopek li jêr navê Diyaloga Kurdî-Erebî li her du rojên 28 û 29 meha Mijdarê li bajarê Lahayê li welatê Holanda li dar xist. Di vê workshopê de gelek kesatiyên Sûrî amade bûn. Di nav de jî endamê Polîtbîroya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye û berpirsê Rêxistina Giştî ya Partî li Herêma Kurdistanê Doktor Ebdulhekîm Beşar amade bû. Li ser vexwendineke fermî ji aliyê Serokê Senterê Selman Şêx ve. Di vê workshopê de kar li ser pirsa Kurdî hat kirin û zelalkirina mafên Kurdan ji kesatiyên Sûrî re û raya giştî ya Sûriyê re û çawaniya dîtina çareseriyekê ji doza Kurdî re. Her wisa nîzîkkirina nerînên Kurd û Erebên Sûriyê li hember yek, ew jî piştî van siyasetên ku rejêma Sûriyê bi rêbaza xwe ya ku civaka Sûriyê wêran kiriye ji dehê salan ve. Her wisa çawaniya nehiştina rûydana milmilaniyeke Erebî-Kurdî piştî ku PYD'ê hinek navçeyên Erebî li Sûriyê kontrol kir û komkujî tê de encam dan. Sentera Şêx vexwendin ji hinek rayederên PYD û rêveberiya wê re jî şandibû da ku nerînên xelkê Sûriyê li hember siyasetê wan bibihîzin. Li ser torê civakî wêneyek bilav bûye, tê de endamê Polîtbîroya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya Doktor Ebdulhekîm Beşar û Doktor Xalid Îsa şêwermendê Desteya Serokatî ya PYD û Emced Osman hevrêzkarê giştî yê Tevgera Çeksazî û gotebêjê Encûmena Mesedê ya PYD'ê hebû. Li gor çalakvanên torên civakî di rûpelên xwe de bas kirine ku hevdîtinek di navbera Doktor Ebdulhekîm Beşar û rayederên PYD'ê de çêbûye. Beşek ji wan çalakvanan keyfxweşiya xwe derbiriye û beşekî jî nerehetiya xwe dayîne xuyakirin. Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Se'dûn li ser malpera xwe nivîsiye, Bi vexwendinekê ji rêxistineke sivîl li Holanda civatek li ser asoyên çareseriyê li Sûriyê û nerîna Kurdan û rêveberiya PYD û şiroveyên wê li ser rêveberiya wê û mafên wê gelek kesayetiyên Sûrî bi Kurd û Ereban ve amade bûn. Li ser perawêzên vê civînê civînek roja 29 Mijdarê di navbera Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbîroya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye û Doktor Xalid Îsa şêwermendê Serokatiya PYD'ê û bi amadebûna Emced Osman çêbû. Doktor Ferîd her wisa got, her du aliyan basa çawaniya egera nêzîkbûn navbera wan de kirin û rexne rast rast arasteyî hev kirin. Li gor kesên amade bûyî hevdîtin erênî bû. Akademînasê Kurd got, ev hevdîtin wisa mirov han dide û em kar ji bo wê yekê dikin û em bawer in bazdan ji yekrêziya navmala Kurdî nîne û divê em van parçebûn û milmilaniya nerînî ya ku tevgera Kurdî jî jê dinale rizgar bin. Dem hatiye diyalog di navbera Kurdan dest pê bike û avakirina qonaxeke dîrokî nûh. Doktor Ferîd got, Ez bi xwe dibêjim aferim ji bo mêraniya van kesên ku amade bûyî tevî ku rastî gelek rexneyan hatin. Di vê derbarê de Omer Koçerî endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye û sernivîserê Rojnameya Kurdistan ku zimanhalê partî ye li ser akauntê xwe yê Facebookê nivîsiye, Çi hevdîtinek di navbera serkirdatiya partî û PYD'ê de çênebûye. Gelek rûpelan ev deng û nûçeye bilav kiriye û di nava wan de jî malpera Aşa News ku qaşû hevdîtinek di navbera Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbîroya Partiya me û Doktor Xalid Îsa şêwermendê Serokatiya PYD'ê de çêbûye. Lê ez tekez dikim tişta ku Aşa News de hatî bi çi awayî çê nebûye û rast nîne û ev nûçe gelekî dûr e ji rastiyê û Doktor Ebdulhekîm Beşar ji aliyê partî ve nehatiye spartin ji bo hevdîtina bi PYD'ê re bi tena xwe bike û heger çi hevdîtinek çêbibe di navbera şandekê ji serkirdatiyê be nek serkirdeyeke tenê li Qamişlo yan jê li Herêma Kurdistanê be. Her di vê derbarê de îro Doktor Ebdulhekîm Beşar bi xwe ev nûçeye di daxuyaniyeke fermî de red kir.